هفپیمانیا نیشتیمانیا اپوزیسیونا سوریا لگل هیز و گروپین لشکری جوینان پیکتینه و خواه آماده دکه جبو آواکرنا انجومنک لشکری دناو و انجومنه دا پêşmergeyên rojavayê Kurdistanê li xwe vedihewîne. Malperafermiya hevpeymaniya opozîsyona Sûriye belav kiriye ku wan di roja yekşema borî da civînek bi endamên polîtbîroyên hêz û grûpên leşkerî yên sereke li Sûriyê li dar xistin. Li gor malpera navborî ku di wê civînê da pêşketinên siyasî û meydanî li Sûriye herwiha plana şanderê navdewletî ji bo Sûriye stêvan dê mistora hat gengeşekirin. Her du wê civînê da tekezî li ser çareseriya siyasî û beyannameya Cinêfê û biryarên Encumena Ewlehiya Navdewletî ji bo avakirina desteyeke desthilat ve guhêz bê tûhebûn ji serokê rejîma Beşar Esed re hebe ne di qonaxa veguhêz da û ne jî di Sûriyeyê nû da. Her li ser wan civînên leşkerî Şelal Gedo nûnerê Encumena Niştimaniya Kurd hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriye da ragihand ku komîteyek hatiye avakirin ji bo dubare avakirina encûmeneke leşkerî Sûrî û dibe ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê beşek ji wê encûmena leşkerî be. Gedo ji malpera Rojava News ra diyar kir ku ew komît wê serdana Herêma Kurdistanê bike di nêziktirîn dem da ta ku civînan bi aliyên siyasî û leşkerî ra derbarê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê herwiha nerînên wan li ser encûmena leşkerî ya ku tê avakirin bibînin. û li ser wê navçeya tampon ku Tirkiye dixwaze ava bike di navbera Kobanî û Efrînê da, Gedo got ku helwêsta Encumena Niştimaniya Kurd diyar e ku ew dixwaze hemû navçeyên Rojavayê Kurdistanê weke navçeyeke qedeğefirînê bê ragihandin û dibin serpiriştiyeke navdewletî da ne tenê Tirkiyeyê. Ji aliyexava berpirsekî di Wezareta Berevaniya Amerîka de ragihand ku wê berpirsên di Ewlehiya Netewî ya Amerîka da di vê hefteyê de civînan pêk bînin ji bo hinek guhartinan di programa rahînankirina dijbereyên Sûriye yên neradîkal û çekkirina wan her wiha tevlîkirina pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo wê programa rahînankirinê.